ji Kurdên Sûriya ra demê xem û kovan û derdaye. Ew xemgînin ji ber ji destdana jiyana dehan şervan û sivîlan di şerên rojên dawî de. û 11,000 xortên jiyana xwe li ser şerê dijî Komala Dewleta İslamî Daeş danîn. Ji wan re derdê ji destdana herêma bihêz û azada xwesera Rojava giran e. امان هبی روجاوا ده امان هبی یعنی متکاری ام شارع درازن درید کانی مفکری بین مال مفکری بین نو ام نویرن دری خو بیل فکری یعنی امان نمایه berî 2 heftiyan û ji nişkê ve Amerîka ragihand ku ew dê ji bakurê Rojhilata Sûriya derkeve û pişta xwe bide heval û hevbendên xwe yên şerê Daeş. Tirkiye leşker anîbû sersunûr û plana dagîrkirina wê herêmê cêbicê kir. Bi sedan kes di şerran de hatin kuştin. Sedan hezar derbeder bûn berî Rûsya û Tirkiye rêk bikevin li ser rawestandina şerran. سيزر رجع ما هاتن بيجي كهاتن زاوك العادرات كبن بس دو اسفن زارو قراني هاو Piştî çendîn sala hikûmeta Sûrî bi piştevaniya Rûsya vegeriya herêmên piraniya Kurdan. Xelek di xema ji destdana azadiyan de ne lê keyfxweşin ku êrîşên firokên Tirkiye li ser wan hatine rawestandin. Neyartiya Kurd û Tirkan kevne û dualî ye. يعني ما ام تشدينا برخوها بالام ظارفة يعني ام دوج ولاتي خو واخا خو ترجعنا بردن يعني بلا محموم ام شهيد هرن بس ام نقطك اخو خو بدل جمله خو بناخذ Şahrezad dibêjin Daeş divê bêserûberiyê de geşe dike û şervanên Kurd xwe ji çendîn deveran paş vekişandine û paşa roja wan jî nezelale.